Îro duyê Berçileya sala 2018 an çar sal li ser şehîdbûna endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê PDKSê û endamê Taxa Zorava ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Şama paytexta Sûriyê Ebdulkerîm Mehmûd Bavê Yelmaz re derbas dibin ku di bin êşkenceyê de li zîndanên rejîma Esed de jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Xebatkar Ebdulkerîm Mehmûd Bavê Yilmaz bi tometên endamtiya partiyeke qedexekirî û nerewa û bi çekkirina ciwanên Kurd li taxa Zorava ya Şama paytext ku ew tax piraniya nişteciyên wê Kurd in hate zîndankirin û piştî du salan ji girtinê ji aliyê rejîma Esed ve û ji ber ku rastî lêdan û êşkenceyê hat jiyana xwe ji dest da û şehîd bû. Xebatkar Ebdulkerîm Mehmûd Bavê Yilmaz yek ji niştîmanperwer û welatparêzên Kurdên Rojavayê Kurdistanê bû û bi dilsozî xizmeta doza gelê xwe dikir û li gelek mangirtin û xwepîşandanên dijî rejîma Sûriyê beşdarî kiriye ku yek ji endamên Komîta Amadekarên Xwepîşandana li pêş Qesra Esed di sala 1986 an de bû. Her wiha yek ji endamên Koma Kawa ya Çand û Hunerî bû û ji ber çalakiyên wî yên siyasî û civakî û çand û hunerî di Newrozan de û helkeftên Kurdî de rastî gelek astengiyan hat û dihate zîndankirin û lêpirsîn û vekolîn pê re dihate kirin. Piştî çalakî û liv û tevgera wî ya berçav bû armanca rejîma Esed di 21 Tîrmeha sala 2013 an ji aliyê ewlekariya rejîma Esed dema girtina ser mala wî hate binçavkirin û tometên wî heman tometên ku rejîma Esed arasteyî hemû girtiyên xwe yên siyasî dikirin bû. Ji bo çend heyvan li şaxên ewlekariya rejîma Esed ma. Piştre ji bo zîndana Edre ya navendî li bajarê Şamê hate veguhestin û di wê derê de ji aliyê sêxuriya rejîma Sûriyê rastî lêdan û êşkenceyê û sitimkariyê hat. Xebatkar Ebdulkerîm Mehmûd Bavê Yilmaz endamê Komîta Herêmî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriyê bû. Her wiha endamê Taxa Zorava ya Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Şama paytexta Sûriyê bû. Xelkê gundê Kengelo yê devera Dêrika Rojavayê Kurdistanê ye û ji nişteciyên Taxa Zorava ya Şamê bû û di duyê Berçileya sala 2014 an de di zîndana rejîma Esed de jiyana xwe ji dest da û şehîd bû û li Şama paytexta Sûriyê bi xak hate spartin.